Ev îro rojek dîrokî ye bi rastî. Wextê ji nişkê ve civaka navdewletî bi qiyada Amerîka çend dewletê erebî êrîşî qonaxên DAIŞ kirin li Reqa û Dêra Zorê û Tel Abyad û her dever. Bi rastî ev guhertinek gelkî mezin e di siyaseta Amerîkî de dijî DAIŞ û hevalbendê wê. Îro gelkî kêfxweş in ku Amerîka jî piştgiriya me dike û îro li Reqayê dixîne û em jî çi kesê ku va êrîşê komê çete şîni ser me de em nehelet dikin û Erdogan nehelet dikin ku va komê çete şîni bi ser me de û îro Amerîka bi teyarê xwe piştgiriya me dike û li komê çete dixin Reqayê. Aneka bi rastî piştî derba Amerîkî em gelekî kêfxweş in. Nek yanî em hevalê Amerîkan ya em helfekî de ne pê re bes ev alîkariya wê bi miletê Sûrî re ke miletê Sûrî ji vê irhabê xelas ke em gelekî pêfxweş in di û dijminê me ne jî şermer dikin miletê me perîşan kirin ji çola xistin em di şînga wê de ne kîjan bi bê alî me ke derba ke li vê tenzîma irhabî xe em kêfxweş in.